Başî im? Başî im? Bibûre dest pê bikem. Hemo temaşevanên hêjî û xweştevî ew ciyê ku ez rawestame sinûrê welatê kesnezana ye. 15 sala berî niho ez bi xwe jî li vê vê derê li vê qulê ha vê kunê dibînin vê qulê. Vê kunê de ez naxwe Kurdistanê gişûm hatime derveyê Kurdistanê. Sinûrê welatê kesnezana bi rojane dehan an jî sedan kes li navxwe Kurdistanê kişûm têne derveyê Kurdistanê. Bi rastî ciyekî pir pir xeter û metirsî û tehlîke ye. Yanî fikra wê hindê bikin ku yanî jiyan wê yekê tînî ku mirov reha xwe, canê xwe, malê xwe, milkê xwe bêxe xeterê û bête derveyê welat. Axir ji bo çi? Bi taybet genc xort ji bo çi têne derê welat? He? Guru ku bisekine bona Xwedê pêxember ku tu kî? Guru hevalê kameraman bo xatirê Xwedê hûnê boş bikişîne. Guru Xwedê pêxember ko ke birayê min got got tu kî kîjan tu Kurd e? Tu Kurd e? Kîjan beşê Kurdistanê? Kîjan beşê Kurdistanê? Kîjan beşê Kurdistanê? Başûrê, Bakurê, Rojhelatê û mêwanê ji Sovyetê. Kîjan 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 beşê Kurdistanê? Ah Kurdistan min çi bêriya welatê xwe kiriye. Wellahî qehfik û kevir û darikê welatê min hêjayê hederê Ewropa. Bisekine hêşto tu nehatî no derveyê welat û bîra welatê xwe kiriye. Qurba mal koçorî bisekine. Kom bisekine tu tu çima hatî tu kî te negotem kîjan beşê Kurdistanê? Ez ji Kurdistana Amûdê me. Ne ne zalim Amûdê yanî başûrê biçûk. Erê biçûk. Ew genc mencê ku rev reva bazan. Baş e tu çima hatî derê welat? Mesele pir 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 giran bû. Mesele pir anikan veya ji bo çi? Tu bêje tu çima çima? Ya de ez giham ha. Kuru bisekine. Te digot tu nagiye. De tamam tamam. Baş e tu çima hatiye derê welat çi bû? Bêje çima hatî derê welat? Pê hesiyan. Çi pê hesiyan çi bû? Tiştê min kiribû giş pê hesiyan. Çi te çi kiribû çi bû? Bine mesela Usama Bin Laden ji ber Amir. Guru Xwedê pêxembero. Ne tiştek. Guru xetere tu serê me bêxe bela. Ne xetere ma ez ji dem re ji çi bitirsim. Baş e çi bû çi mesela te çi bû bêje konê. Pê hesiyan. Aha çi çi hesiyan te çi kiribû te partiyekî siyasî danabû te zimanê Kurdî vekiribû te. Mestir mestir. Xwedê pê guru te bomba bomba tişt mişt te danabû ku giyan qatekî 20 û çend tebeqe ya 12. Mestir. Çi bû çi bû ka bêje çi bû. Pê hesiyan geşkeçkê hez dikim. Eşî mola te verken te hebe xatirê wê. Mesele mestere çima tu wilo yê mestere mesele. Baş e çi bû çi bû mesela keçikê çi bû te hecê kir çi lê hat çi bû. Em jî hez dikin pê hesiyan û me fêskilan dest reviyan ma şawa bikim ez xwe têxim qirka xwe li kêrê bi Baş e te kesek xistba orta wan kes nebû wel hew bîne poreyek boşlixek qelinek tiştek kilo bide wel hew bîne. Bine li wir li wir ne George Bush e George Bush. Ne George Bush û û û Tony çi? Tony Blair. Tony Blair. Ê em elvê de Hecî Derwîş û Mihemed Xêr e. Êl min bûn agir. Babûkê Usama ka çi kiriye? Bin Laden. Baş e te kesek nekarî bîne ku bikeve orta wele. Benê Kofî Ana bamê emdan ket orta me de. Ê çi lê hat weyî? Bi Xwedê hîna bi hev dûr diaxivin birin em birin yekîtiyê. Niho bi wan tiştê ku te hey îqamet pasport masport fit tune. Çima? Ew çeteke keçikekê hejê lê kiriye mala xaltîka xwe baz. Ê birê min hejên kirin li cem me dijwartir ma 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 wîna çi kiribû? Gere tu tiştekê peyda bike. Erê ji mir be ji wîna çi kiribû? Çend du xanî xera kirine du xanî. Ê li cem me Hesenê Hergê heye rojê deh xaniyan xera dikin me nedî firtane li ser serî wî rabû. Mesela min meztir e ma ji. Îqame û pasportî wextekê bidine te ku behsê Kurdistan û tiştê wilo tê dobe. Îqametê nadin te. Gere tu ji xwe re tiştekê çêbikî yanî. Ya yek li cem li Amûdê hatim û bi Xwedê tiştê serê xwe û nigê xwe ji hev du nas nedikirin, di çar roja de zir pasportek a wilo dane. Ew şansê we hebûye tu gere tiştekê dereqa Kurdistanê ku gişon li te xistine, te portiyek danaye ya te portiyek li hew belaw kiriye gere Carekê ge ge alîkarî me me wilo carekê xepera min girtin ez birim ez karim û ew. Erê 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 çi erê polîsa tu birijan dir bêje çi bû çi bû ka bêje. Yan zî nîvê şevê bû. Dinya tarî te tiliya xwe tê xista hevdu tê te te nikarîbû hevdu bibînî. Hewne tinî tê getarê camê. Ez razayîm û min carekê nerî gum gum. Deriyê me jî ji xwe text tê. Bû req req heva texta ji nav cêm vî vî terpî. Baş baş. Ew te şera xwe çi lê kiriye? Birê min me xwe li çem xist. Tamam tamam. Me xwe li çem xist şil bû me avêt ma lazim cêm hatinê karim pantolonkî bidin me. Zû be botila min xilas be ha botila kameramanê min xilas programa xilas be. Zû be zû be. Xilas xilas nebûye xilas. Çi lê çi lê paşê. Piştî wêne jenê hatim qeferam girtin û ez birim qereqolê. Ji bîra kirin derî bigirin. Ji ber çima baz neda? Kuna ez baz nadim, me mero zila min oma, ma zaroke min birevim. Dê dê. Ne hewle nû. Paşî çi hat? Piştî me na ji min gotin tu tu dor bîne dîne min got belê. Gotiye te wilo kiriye te alîkariya filan derê kiriye filan derê kiriye nizanim çend leşkerê me birîndar bûn çend min got belê ez im. Te got ez im. Erê ez im. Birê min tiştek û mero bike gerek mero bêje ez im. Paşî paşî çi hat paşî. Baş. Her tişt nivîsandin aha wilo darî xinding lê xistim ez şandim dadgehê. Mehkemê. Çi gotin mehkemê çi hat? Mehkemê ji rûnişt û hemdûr bir û nanîn got em tiştên got te qereqolên giştik gotiye. Rast e min got erê rast e. Bêbext. Ê paşî çi hat? Piştî wê ne got wela em te bi dar ve dikin. Dadilxînin. Min got nexe min bera ez jî zengilik bim di welatê xwe de. Wextê wilo min li dar xînin dalixînin. Paşî çi lê hat zû? Ez hilkişandim ser kursî ser textekî a wilo. Ez bi hişkişandim û qirka min xistin ser ber şerîtê de. Wextê nigê xwe lê xista. Wextê lê Came ez xew şiyar kirim. Em çend dibe me. Came ez xew şiyar kirim. Hema hindincî di. Ez bûm wek bahoz û min rê kir toz berî cejna Newroz. Pîrka min zekond got nêviyê xewna rast in. Min got berî bibe birikîn bi ra ez birevim. Û ez hatim dibir. Temaşevan hêja û xweşdeve serbihûr ya hewalatiyekî genc me Kurd Kurdistanî bihîst heta programek dî ya akşam e ya Xwedê pê bibe hewa.